Ser vê mijarê me mêvendariya mamosta Osman Milo endamê Ofîsa Siyasî ya Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî kiriye. Mamosta Osman dembaş beriya hemû tiştekî. Ev siyaseta ku pêde bi cî dike dema niha de yanî her dem û demekê li navçeyeke sînorî çend topekî ji gundekî Kurdan ji gundekî sînorî çend topekê ango çend mûşekekî arasteyî aliyê Tirkiye dike. Tirkiye li hember de Jimareyek gund dike armanc bi topxaneya xwe ya giran û di encamê de Kurd der bi der bin. Yanî PYD di vir de dixwaze çi bi cî bike, şirveteya siyasî ji vê kiryarê re çi ye? Ev menzûma PKK em bêjin, çi PYD çi PKK yek menzûme yanî. Belê. Şerê şerê PKK neqle cem me bûye anîne Sûriye, menatiqê Kurdî ye, deverê Kurdî ye û deverê Kurdî jî wed'ê mê Sûrî, deverê Kurdî û Kurdê mê Sûrî vê tehemulê nakin. Şerê Tirkan û PKK li ser erdê xwe tehemul nakin. Ev ji roja ewil de yanî wextê ku nehatin orta wan û Tirkî jî xweş bû, mihabir bi hev re vekirin. Orta wan û kê xweş bê ew karê xwe dikin pê re didin distînin. Lê ku yek ji hereka Kurdî berî xwe bide ciyakî qedexe ye, xiyanet e yanî. Ev karê wan e. Lê ewana eva bû çend sal ne şerê xwe û Tirkî, pkk, neqle Qamişlê kirî û Kobanê kirî û Derbêsî kiriye. Nav vî miletî me yî belengaz da, va miletî me yî bê îmkaniyat, va miletî me yî ne li ser hev. Evaya karêsak ji vî miletî re aniye. Va mileta heta yanî 60% ji vî miletî derketî ji dervayê. A niha ez em li Tirkî ne em dibînin yanî ku hudûd çendî zehmet bûne û çendî ase bûne û çendî muklif in yanî. Xelk milê xwe didê kê ye bi perakî zêde hewşê xwe difiroşê, milkê xwe difiroşê, seyara xwe difiroşê, berî xwe didine Ewropayê. Ji ber vî şerî ku pkk anî nav kolanê Qamişlî û Kobanî û Derbêsî û Amûdê. Fa şerê pkk şerê xwe ji Kurdistana Tirkî neqle Qendîlê kirî û neqle Mexmûr kirî û neqle Sincarê kirî û neqle Qamişlî kirî eva jî karîsa ger ser miletê Kurd da û ser qediya Kurdî li Sûrî da yanî. Pkk yanî qediya Kurdî li Sûrî nehiştî yanî qediya Kurdî li Sûrî kal kê derê yanî lana çi warî de yanî. Fa va musîbeta va hala va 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 kara yanî yanî wicûda Kurdan ketî xetere ye. Kurd Kurd li Sûrî wicûda wan di xeterê de yanî ka ana îro herî çi deverê Kurd deverê ku Kurd 100% bûn îro ne 50% ne yanî. Yanî talaniya Kurdan e di ber vê siyasetê çewt e ku li li Sûrî dimeşînin. Baş e mamosta Osman yanî li vê dê pirsek tê. Dema ku gefên Tirkiye gef dixwar dixweze operasyona leşkerî encam bidim bêhtir e serkirdeyên PYD, QSD, YPK em bêjin wa jî li hember digomê rûbirûya we bisekinin em ê berxwedanekê bikin berxwedana ku tevaya milet tê de amade bê. Yanî di vir de çi tê şirovekirin tên gundan dikin ku bibine cihê armanca topên Tirkiye di vir de û milet wê tê de beşdar be yan milet weke sivîl hatiye bikaranîn wekû mertala sivîl. Babo Sultan ke xwe firid kiriye bi quweta sîlehê çi çi têkiliya vî miletî bi vê biryarê re heye û ne milet bi vê biryarê re û ne milet bi vî karî ku dibê re Yanî wek min got yanî karîsaka bi serê vî miletî de anîna wê herin du fişengê xwe li ser hidûdekî bavêjin ya sûretê Ocalan rakin li ser hidûdê Tirkî muberirekî bidin Tirkî ku Tirkî topan bavê wan û museyeratan bişînê wan. Îro Tirkî ji Kobanî de bigire heta digê Dîrîkê ev teyarana dişînê li kewadirê wan dixe yanî em tev zanin yanî. Ê baş e em ê kî ji we re bidin derkeve û xelkê Sûrî ne razî ye û ne Sûrî ne yanî Ka yanî ma qey li Sûrî kes tune yanî ku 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 bê ez Kurd im yanî. Em miletê Sûrî di mesela Kurdiniyê de di mesela we'î de em di pêş wan de ne bi gelekî yanî. Ma wê ew werin me bi fêrî Kurdiniyê bikin, wê ew me fêrî siyasetê bikin. Û bi navê xwe xerîb û bi şexsê xwe xerîb eva 10 sal ne li va meydana ji xwe re birine. Kirine cihê îstîsmarê yanî ji Qendîlê re yanî ev karîse yanî û ev miletê reben semen dide ev miletê temen dide yanî. Qediya Kurdî tev de têk çiye li Sûriyê yanî bira kes nebêjê wela Tirkî ma Tirkî î baş e Tirkî ma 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 tê şerê xwe neqle cem me bikiye. Ma Kurdistana Sûrî tehemula vî şerî dike? Baş e. Xelkê me yê Sûrî tehemula vî şerî dike yanî ku ku tu werî xendekan ji di binî bajara de bikolî tu şerê Tirkî bikî. Mamosta Osman vê dir yanî pirs ew e ew gefên PYD ku wê şoreşeke berxwedaneke mezin bikin. Ka ew berxwedan ew e? Eger tên ku li gundekî mûşekeke araste dikin û ji gund baz didin û gund û xelkê gund dihêline ber topên Tirkiye. Yanî ka berxwedana wê kar min rû bi rûyê Tirkiye bin bê. Belê. Ê kekê min ma berxwedana wan me li Efrînê jî dî û me li Serê Kanî jî dî û me li Til Ebyad jî dî. Ma ne berxwedana wan netayê jî berxwedana wan me li va sê çar deveran dî yanî. Wê deverê din jî bû rengî bin yanî wê ne zêdetir bê ebeden yanî. Baş e nerî nede mamosta Osman yanî divê dê pirsa girîng ew e çawa pêwîst e PKK ji Rojavayê Kurdistanê were derxistin ji ber Tirkiye dema ku serkirdeyên PKK di nava xaka Rojavayê Kurdistanê de armanc dike di rêya balafirên bê balafirvan ve ne Amerîka deng dike û ne Rûsya jî yanî Rûsya û Îran bi xwe jî piştevaniya xwe dane xuyakirin ku ew li dijî terorê ne çi PKK bê çi DAIŞ bê çi Cebhati Nisra bê yanî di vir de niha PKK çawa pêwîst were derxistin? Ê baş e ma em ê heqîqetê bibêjin lê em ê muzawedatan bikin, şîaratan bikin. Ma aniha em bi tirkî kanin. Yanî dewleta di diyane di Hilfi NATO de Tirkî îro împeratoriyake, Îran îro împeratoriyake. Em bi sîlehên ba nikanin. Yanî em ev mesela ku ino em ê berxwedanê bikin ev çi berxwedana xeyo? Berxwedana çi em ê bikin? Ew berxwedana ku ew dibêjin em ê bikin ji bo yê miletê me nemîne yanî çi ye? Netayecê xwe, encamê xwe ku tade li miletê me tê û miletê me ji welatê xwe û ser erdê xwe derdikeve. Me heta niha tiştekî îcabî di vê berxwedanê de nediye. Yanî berxwedana tê tu berxwedana çi dikî ji bo yê çi? Birnamca te çi ye? Tu çi dixwazî? Ka em fêm bikin yanî. Û ev tişta jî neyê ser milê wan tenê ê PYD û pkk, tê ser milê Hereka Kurdî jî yanî. Hereka Kurdî jî yanî xwe bê îrade kirî û xwe bê taqet kirî û dernakeve heqîqetê ji miletê xwe re nabêje. Baş e mamoste Osman, li vê dêm bên li ser wê çendê rawestin. Pkk ev siyaseta wê ye, Amerîka razî ye ku Tirkiye êrîşan li ser Rojavayê Kurdistanê di rêya balafirxanên bi balafirvan ve encam bide. Yanî qurbaniya herî mezin PKK li aliyekî xelkê weke mertalên sivîl bi kar têne dike qurbaniya siyaseta xwe û niha jî ev êrîşên ku çêdibin her xelk dibe qurbanî. Eger rewş bi vî awayê ha berdewam bike yanî tişta navê Rojavayê Kurdistanê wê berev çi aqarekî ve biçe? Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Îne min digot ji te re yanî va çiye çiye yanî ana 60% ji milet nemayiye 60% ji milet derketiye 40% mayiye ew çelê din jî girêdayî bi va biryarê xerab da bi va teserufatê xerab da bi va siyasetê çewt da ku ew jî îro berî xwe dide Ewropayê ne min got yanî seyara xwe difiroşê mala xwe difiroşê zarokê xwe li şûna xwe terkînê jina xwe li şûna xwe terkînê darê here ji xwe re Bigê derekê jê re çarakê bikê ji zarokê xwe re tiştekî ev welata xerab bûy ber vê siyasetê de yanî yanî û vana lê vegerê ji xwe çê nakin yanî vana gotina min nabîstin a te nabîstin a partiyakê nabîstin a xelkekê aqilmend nabîstin evana bi a xwe dikin ji ber ku ewana mukelef in bi vî karî yanî bi a kesî nakin yanî karî sê bi ser vî miletî de û va mileta Derba xwe dî yanî milet derba xwe dî ye yanî bira hinek nebêjin wela wela îhtîlalê Tirkî û nizam çi baş e xêyo îhtîlalê Tirkî ma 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 şerê me ye şerê Kurdê Sûrî ye va ne şerê Kurdê Sûrî ye va şerê PKK ye te îhtîlal anî cemê ne me îhtîlal xwestiye. Gelek spas ji bo mamosta Osman Milo endamê Ofîsa Siyasî ya Partiya Dîmokrata Kurd li Sûriyê El Partî ku tu min re bûyî. Gelek spas.